Dibêjin kur dibêjin baran hat qelş ya qelşê hat hev. Amûdê. Ew tê yanî weka sebab erebî dibêjin yanî ew rehmet wextê di rehmet hebî yanî ew yan di yanî ana tu karibî li ser tiştê ku ana miletê menî kurd yan tevgera menî siyasî jî tê meselen derbas dibi di wê qonaxê. Qelş ev qelşê di nav me çêbûnê baranek dibe yanî ew barana hem givan qelşa ji nav me rajê meselen dûrbûnê. Lê ez bawer dikim tê bi wê mana yanî wek tu bêjî birînin qelş birînin wextê yek textorekî wê hebe karibe derman bike wê wan qelşa tê girtin yanî ew qelşana yanî cudayî nabe. Ew qelş qelş bi xwe wextê ku erd tî dibe ew Xetê gevedbir Belê, yanî wek belê, mesela belê tekêl erdê dikeve ji tîna. A a ji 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 tîna baran wextê di demek dirêj nayê yan ew erdê ne a ê avdayî bi yanî ê seqî bi wek mesela dibêjin ji yanî wek dikar bêjin û ji ji meselena bi hacetî ew hewceyî avê yî yan xêrê yî gi bi ser dibê ji bo wan qelşa bigire ew ew dûrbûn tune bi di nav nefsa yanî wê axê di yan wî miletî di yanî ê min bi rastî ez dixwazim tim berîna xwe nî wilo bidim xuyakirin ne ji bo bi rengekî şaş bê fêmkirin jî mamoste Elî ne. Na, li dixwazim timî mebest çi ji bo temaşevana ez xwe şik li ber dikevim bê tu dibê tu tu wateya wê kwîr dide ez jî dixwazim hûn a kwîr bidin a dûr ez dibêm pêşî wek pendê ew çi dibêj wilo gotinê wê wilo şîrove bikin wilo ji hevdû bixînin nas dike nas dike wek derasê li cem bo şolê cewheriya amûdê van derasê berî derke mûsimê hûn ji hev dixin pêşî derasê ji hev bix Uca dawiyê wilo xweş şik wê wê bi ser hev. Fermo. Yaxê em di derasat neşixulîm wella ez ez ji hesin fêm nakim û ez ji zîraetê jî fêm nakim bi rastî êm bêtir. Ji pêne hema hema bo amûdê bû di deras hesin fêm Lê êm ez wê qelşê dibînim qelş inu meqsed ji qelşê qelş inu dûrbûn yanî dûrbûn. Belê ew rast. Wextê gi gi tiştek yanî wek baran wextê gi tê yan tê avdan ew qelşaya Ew birînaya tê dermankirin. Dîsa wek iltîam il curh bi erebî jê dibêjin. Yanî mixabin bi bi kurdî gelek cara ez nayê xweşik bîra min. Ew birînaya digiyê hev yanî diaxivi yanî. Te nas kir? Ez wilo lê dinerim yanî. Belê. Û Dirbêsiyê? Ez jî eyn wanî dibêjim mamoste. Teban ev qelçanê li erdê dikevin ji tîna, ji ava kêm erd diçiri. Wexta ku baran tê ev qelçana tên hev. Yanî av heriyê dajo, axê dajo dikeve van qelça ew qelç tên hevdû. Ema meselen bi şiklekî di jî heye yanî dikare bişebihîne wek mesela birayê min Xalid got ku birîn. Birîn meselen birîn çilo tê hevdû birîn wexta di insan yanî ne birîn ema birîn tenê birîn heyî meselen birîna birîn birîn heyî bi ştexaliyê yî birîn heyî bi bi gelek tişta yanî insan insan birîn dike ema wexta ku silhek çêdibe wexta ku silhek çêdibe li hevdû tên ew ji bîr dikin ew ew birînana tên hevdû. Yanî tiştek namîne, ne birîn dimîne, esera birînê namîne, hiqid radibe, tiştek namîne. Eynê yanî dişibîne bi qelşê erdê çilo baran tê, ew qelşana têne hevdû, silh jî eynê ew baran e wan birîna tîne hevdû.